Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Temaşavanê hêja em xêrhatina we dikin di bernameyê xwe de. Zincîra çîrokê pêxembera salat û silavê Xwedê li ser wan bin. Îro çîroka me a pêxemberê Xwedê İbrahîm e aleyhi salatu ve selam. Xelîlullah xoşteviyê Xwedê, dostê Xwedê salat û silavê Xwedê li ser bin. Ev zarok jî delal me re ne, Salih û Malik û Ebdurrahman û Bekir û Yusuf wê li me guhdarî bikin û bi xêrê hatine. Mê dest çîroka xwe bikin. Gelî zaroka di zemanekî pir dûr de zilamek hebû li bajarekî navî zilamî Azer bû. Azer karî çi bû esnam çêdikirin, pût çêdikirin û ji war diçû sicûdê û îbadet ji war dikir. Yani ew kevrana bi destê xwe dixeritandin, kirin wek laşa û ji war îbadet dikir wî û miletê xwe, eşîra xwe. Wek xanekê çêkiribûn, tije esnam kiribûn û miletî dihatin Hero dihatin îbadet ji va kevrar dikirin û xwarin dadanîn ber wa û daxwazê xwe û tiştê xwe ji war digotin, tişt ji wa dixwestin. Ev Azer jî kurekî hebû, kurekî îro jîr bû, jêhatî bû, bi aqil bû û qenc bû, navî İbrahîm bû. İbrahîm ji xwe li miletê xwe dinerî, li qewmê xwe dinerî çawa qedrê û qîmetê didin va kevra û îbadetê ji war dikin dima ecêb mayî. Digot çima miletê me wilo dikin, ma aqilê wa tune yê, ma ji xwe fêm nakin û ev kevrana ne dengê wa dirowa, ne fêdakê li wa dikin, ne wa dibînin, ne te'dakê li ser wa hiltînin. Didî got mêş li ser va kevra datînin ew mêşan ew kevrana nikarin berra mêşandin. Didî got mişk tên xwarina wa dixwin nikarin berra wa din tişkî bikin. Îca dima ecêb mayîn. Rabû İbrahîm xwest got tişkî bike got miletê xwe vegerîne ser hişê wa û ji bo aqilê xwe bigirin. Hezretê İbrahîm dest şîreta kir ji bavê xwe pirsî çima hûn îbadeta va kevra dikin çima hûn wilo siwar dirin sicûdê bavî jê aciz dibû pê dixeyidî digot ji min behsa vê meseleyê nek û ti carî vî mewdûê ji min ve nek. Rabû Seyîdna İbrahîm xwest got tişkî bike tişkî mestir ji wilo bike ji bo ku vî miletî bihejîne dilê wa û aqlê wa bihejîne. Rabû çawa kir? Rokê ji roja cejn bû, eyd bû. Xelk giş derketin, xwe dan hev çûn eydê. Seyîdna İbrahîm bi war neçû. Xwe da alî çû ew pûtxanê, ew cihê esnam tê de ne. Bi war da û stand got ka hûn çi ne, hûn çi dikin? Hûn kî ne, çima xelk îbadetê ji wir dikin? Dîva ve nagerînin lê ma lekum la tentiqûn. Rabû Seyîdna İbrahîm qeherî û aciz bû. Rahişt çakûçekî û giş şikandin û giş li erdê xistin û rahişt wî çakûçî û bi hestê ê mezin vida liqand kevirê ê helî mezin ew tenê sax hişt û derket. Walla xelk êvarî vegeriyan û kamê dîsa rin cem esnamê xwe me îbadetê ji war bikin derbas bûn bê çi bivînin nava wa qetiya û bêhitîn û man ecêb mayî dîva esnamê wa giş li erdê ne û giş hûr bûn û giş kestine. Nav hev dûr ban kirin kirin hewar ka ev kê wilo kiriye ev kê wilo cüret pêr hebû wilo bike. Walla go me bihîstiye yekî behsa wa dikir navî İbrahîm e. Go de ka bişînin dû İbrahîm em ê jê pirsin bê wî wilo kiriye ya na. Rabû şandin dû İbrahîm jêr gotin ya İbrahîm go te wilo kiriye ji va esnamê me te wilo te'del me kiriye. Go ê wilo kiriye ew kevirê mezin e ma hûn nabînin wa sax e tişt pê nehatiye. Go heger hûn ji min yeqîn nakin wa jê bipirsin. Wa jê bipirsin. Rabû di nav hev de got wala ava ya zane inu ev kevirana naştexilin û dengê me re narwa. Wala tehdek mezin me kiriye û dixwazin me li şaşîtiyê biqelibîne. Got wala em vê emelî jêr nahêlin divê em heyfa esnamê xwe jê hilînin. Rabû civiyan bi hev re û bi hev şêwirîn got ka em ê çi bikin ji İbrahîm? Em ê bikin ibret ji xeyrî re ji bo kesek dijî car tecerruê wilo nekir ser kevirê me. Got walla em ê bişewitînin. Qalû herriqûhu. Got em ê bişewitînin. Herriqûhu wensurû alîhetekum. Em ê heyfa alîhetê xwe ji wa hilînin. Rabû çûn li derek wilo vala li meydanekê newalek kolan û tije text û êzing kirin û agirekî pir mezin dadan û vêxistin û rahiştin Seyîdna İbrahîm û ji derek dûr de ew avêtin nav wî agirî. Rabû Rabbê me subhanahu wa teala hîmayeta û parastina nebiyê xwe kir aleyhi salatu weselam nehişt ku bişewite emir da wî agirîn ku jêr biv serma û selametî li ser laşê Îbrahîm û wî neşewitî. Wala piştî ku ew agir xelas bû û vemirî xelkê dişawiro nerîk va Seyyidina Îbrahîm ji nav agir derket û tişt pê nehatiye. Seyyidina Îbrahîm Da ser rê û çû ji xwe bi riya xwe diçû, ew xelkana gelkî qeherîn û aciz bûn û man ecêb mayîn. Em ê binerin di xelekek din de bê ka Seyyidina Îbrahîm wê çawa li Rebbê xwe bigere Subhanehu we Teala wê Rebbê xwe nas bike ya na. Em ê di xelekek din de inşallah em ê çîroka xwe temam bikin gelî temaşavana û gelî zaroka. Heya wê çaxê em ê ji xwe berî ku em Xeleka xwe xelas kin, em ê ji xwe re ibretekê jî bivînin ji çîroka îro. Divê mere ticarî munkerê nehêle wek xwe, divê mere bihawirîne, bixeyirîne. Pêxember aleyhî selatu weselam divê, Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedihi, fe in lem yestati' fe bilisanihi, fe in lem yestati' fe biqelbihi. Heger me tiştek, me xeletîk, me şaşîtîk dît, divê mere bixeyirîne, mere serhayî nehêle bi distê xwe. Heger mere nikaribe, bi zimanê xwe û heger mere nikaribe mere bi dilê xwe ew ya ad'af el-îman e. Mine çawa Seyyidina Îbrahîm xurt bû ew senemana giş hûr kirin û şikandin û wexta ku jê pirsîn jî wexta xwestin wî têxin nav agir netirsiya negot na ez natirsim bera min neşewitînin got efû bikin na wilo nekir ser heqiyê ma û li ser a xwe ma rabû Xwedê Teala nusreta wî kir û alî kir. Ewlo yê. Divê me re jî daîm li ser heq bisekinin. Em gelkî spasiya we dikin gelî zaroka û em spasiya temaşevana jî dikin û bi me re bin heya xeleka di dua û dibînin di xêr û xweşiyê de. Weselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.